Pîroztirîn gav bî gava damezrandina Park Demokratî Kurdistanê Sûriya çê bî û wek me got mecmuayekî partî yek girtin da ku zêdetir hêza wan zêdetir bî û bêhtir bikarin xizmeta gelê xwe bikin. Yanî ev ê em ê li ser sekinin înşallah hela vê jî em ê bînin ez ê dîsa lijnekî ji we ji va hevalê me yanî bila ev ê kempê ez ê lijnekî çêkim û ez ê bi wan re bim da yanî bertibarê hîn yê kempê xwe der derbê milet bêtir hîn kare ji bes ez ê bi we re bim. Şertê me ewil ew camêrê ku xwe pê berna nan bênê xwediyê firnê bênê cem me zemanê bidê emînas milkiye ji bo qena penaber memê nebêna.